د پێشەنگتیە هەرسێ خوشکên Miribel de di komara Donomîk de li dijî dîktatoriya Trojolo ku serî li hemberî dagirkeriya Demêra kirin û bûne xwedî prensîpek û ev prensîp îro li cîhana me giştî em ser mîrasê wê jiyan dikin. Bêguman dema ku mirov behsa dîrokê dike jin ji dîrokê hetanî roja îro tu carî di nava tekoşîn û berxwedaniyê de nerawestiya ye. Her tim serî li hemberî dagirkeran, li hemberî destlatdaran, li hemberî kesên ku dixwestin dîroka wê dixwestin wê tune hesab bikin serî rakiriye. Di gelek cihan de, di gelek serdeman de civak jî xweldora wê kom kiriye û wê jî xweldora civaka xwe kom kiriye. Yani mirov karî bêje xeleka jin bi civaka xwe re tu car nehatiye veqetandin. Her çi qas bi sîsteman re ê ku dixwestin jin ji civaka wê qut bikin, lê mirov karî bêje di gelek dem û zemanên ku derbas bûne jin bûye xwedî mekanîzmeyek rast a çareseriya piskirêka di nava civakê de di heman demê de xwedî berpirsiyartiyek mezin di nava malbatê de jî mirov karê ji vir bêje 25 mijdarê prensîpa dîroka jina lehenge yanî 25 mijdarê xwedî derketina li berxwedaniya sedê sala ye. Bêguman ev berxwedanî jî mirov karê bêje ji salên sihî hetanî şêstî jî dewam kiriye. Ez karim bêjim 25 mijdarê ji roja em karim bêjim ji salên şêstî hetanî roja me ye îro prensîpekî di nava hebûna jin de daye avakirin. Di heman demê de ev roj her tim tê bîranîn ne ku wekî tê bîranîn ev roj mirov karê bêje ne roja tenê li dijî şiddeta li ser jinê ye roja li dijî şiddeta li ser civaka me ye jî.